Wekî me xelekê borî de dayê lêrkirin ku dê kompanya MP Production ji albûmê Geviskên Pelayî Hozanvan Layiq du hozanan klîp ketin. Yek ji wan hozana bi navê Elwer ji layê kompanya MV Production ve hate klîpkirin. Da pêve temaşe bikin ka ev klîpe dê bi şêwe bê. Dê ev rike jî me hozaneke heye dê klîp kên û me bi Peymangeha Hunerên Ciwan ya jî girtî bi rastî cihekê can e û gelek tiştê huneriyên tê ve wekî peykera wekî resma hemî tiştê tê ve înşallah dê li vê rê hemî şolê xwe kên. Ew jî ku hozan ser Hindek wextê kiçikek heşkurkekî ket û barê xwe pê tînî kurik mîngirî biçît behsê kiçikê biket an jî kiçik xelet tê bigehît ku ev ê behsê wî kirî ev xwe wesane çimku alem ya heyt axivît û yekî dişin niza bekirokî ye niza çi. Cardî ji keyfa de îro ez ji te re qayîl im. Cardî ji heyfa de. Elo yar, min dîtiye derfetê te. Çend gul hemberî di rehiya te min hêz nema. Li ber bejna te la kêş bikim û lê bibêjim. Elo yar. Bes e kuro, bes e kuro bila bes bît, bila bes bît. Zor spas bo tîmê televizyona Vîn TV ku berdewam beşdarî meydaniyan beşdarî çalakiyên ku klîpa dibin berhemê hunerî dibin nexwest me bi xweşhalî evro dîsa meydanî beşdarî dirustkirina klîpa me ya ku elûyar bûyne ve. Bi rastî heta mirov bi fiilî nav tiştê wisa nebînî tên mirov nizanît ev hevalên an ku ev tîma ku hindên mandî dibin zehmetê dibînin da bişên tiştekê ciwan pêşkêşî bînerê xwe yê hêja dikin. Bi xweşhalî ve evro kekê Sîpan Adil ku derhînerê vê klîpê ye û tîmekê yekcar mezin ji kompanya NV yê xizmeta vê klîpê dikin. Hêviya min ew e em bişên xizmeteka xizmeta şaşê bikin, xizmeta çavên bînera bikin, xizmeta guhên bînera bikin û ji derheq wê xizmetê bikin ya ku çaverê me têne ve. Ev klîpe kêşeyeka gencên me yên evro ye ku kêşa du dildaran e hokarê şikbirina Yê ku du ku yek ya behsê vîna wê ya kirî nihêniyên eşqa wê yên medheyt bo kes û kara kirîn, guman lê peyda dibît û dibîte kêşe û ji hevalê xwe vîna wî torrebûna wê red kete ve. Lewma me pêk ve kire bûyerek ku pêk ve xizmeta eşqa evro bikeyn ku bi diristî tu yek û du bigehin bêyî ku heqîqetê biryara li ser yek û du neden. Diyalogeka Xweş e di navbeyna du dildara de hem dîsan em dengê xwişkeka geleka hêja hevaleka min ku beşdarî bi dengê xwe harîkariya min kirî û pêyve ku em şên ji derheq peyama dirista evro ji bo saxlemkirinê ji bo gihandina eşqa evro vê klîpê bikin ku li ser kêşa telefonê ye ku ew jî Kêşeyeka yekcar mezin a dildarên me evro ev kêşe heye. Bi cem ji bo hindê em pêk ve eşqa xwe bi saxlemî bi dirustî êko di bigehîn paşê biryarê li ser yêko di bideyn. Ji ber hindê me ev peyame kire xizmeta dildarên me yên aşiqên evro.